Kirasê belengaziyê û hejariyê teng e û bîna mirovan diçikîne û eger mirov hewl bide hinkî fireh bike bi pîneyên êşê tête xemilandin. Her pîneyek ji pîneyên hejariyê bi dehan çîrokên bêçareyiyê di bin kêlên xwe de vedişêre û bîranînên çavşil dinixumîne û azar xwe di damaran de pelvedayî dikin û di bin kevnên dîwaran de hêlînan ji xwe re ava dikin. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Emel Elî di xelekeke nû de ji bernameya Azarên Şûn Dîwara ez ê ji mêvana xwe re Tayê êşê di kuwara azaran re derxînim, belkî hinkî bîna pîneyan fireh bibe. Destpêkê em xêratina te dikin Diyar Ojda di bernameya me Azarên Şûn Dîwara de. Ehla wesehla hûn cî bi xêr hatîn, ser çava hatîn. Spasiya te dikin ser û çav neyşin. Diyar Ojda ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Xwedê ez ca rojname ez ji Dêrikê me. Belê. Çend zarokê te hene? Xwedê şeş zarokê me hene. Şeş zarokê me hene û hûr in ya mezin sefê heştê ye. Belê Xwedê baş te re bihêlê. Zilamê te çi karî dikî? Xwedê zilamê min emil adî ye. Emil adî ye cara şixul hebe diçû nebe nediçû. Niha şixul derketiye ser derasa. Niha şixul derketiye mûsim nervê mentîqê ye jî. Ca roj daw çawa hûn cana xwe rê vedibin çi zehmetî tên pêşiya we? Xwedê xwe em em zehmetiya dibînin. Xwedê em zehmetiya dibînin lê cana em yani em fihê dikin em bêjin. Em bêjin em feqîr ne hene em halo ne. Cana em fihê jî dikin lê em Xwedê em ê bêjin. Xwedê em feqîr in. Xwedê yani got zehmet e lê hema înşallah Xwedê diqedêne. Em debara xwe dikin elhamdulillah baş e îdare ye. Xwedê em şame hatin mana şam tedî şam nexweş bû xelkê bazda em hatine vê dê xwedê xanî me jî nebû xanî jî nebû xwedê em ji vir çûne vir xweyî xanî hat got derkevin rabû me ev xanî hema kirê girem ketine tê de xwedê rewşa me zehmet e zilamê min jî ji xwe re niha çûye şoxil nervira û xwedê cilkê em niha xelk cilê eyda ji xwe re mesela çê nobeta dikir em çi ser bala dikir ji me nayê em hene nobeta bikirin em çi ser balê cila dikirin. Xwedê keça min em dewre jê re vekirina yanî hingî dilê min ma pê ve. Min got guneh goya dê hevalê min hemû dewre vekirina. Keça min şatir rastî keça min gelek şatir rabû min jî dewre jê re vekirina. Xwedê yan hat mitala wê me ez ê çilo hey serê heyvê ez ê heqê dewrê wê bidim. Kes alîkariya we nake? Xwedê kes alîkariya me nake. Xwedê em bi xwe na lamê min şixulî baş e ne şixulî xwedê aha min mê nerisekin. Wê deynakî heta herê şixulekî ji xwe bînê ku werî ser wê wa deyna bidê. Xwedê niha nerma lê ji Xwedê min çiqas deyn kirina. Ez deyna dikim heta werî malê wî ceyê de ji xwe re şixulekî pê bikînî. Çi gelî zehmet di jiyana te de derbas? Xwedê jiyana min gelek zehmet bû. Xwedê ez xaniyê kîrê gelek gerha me. Xwedê ez gelek mama mesela min radê xwe mala xwe tev dem bigê çûme cê mala bavê xwe ez çer heyve mama li wir jî. Şê Şamê hatim. Ez Şamê hatim xwe radê xwe ve tev dem mama mala bavê xwe ez di heyve. Heta ji min re xanî dîtine ez ketime xanî de. Xwedê ez ketime xanî de bi Xwedê. Xwarin nebû ez bixwim. Birayê min ji min re tanî. Mala bavê min ji min re nan tanî. Ji gund nan ji min re tanî. Xwedê heta niha jî mala bavê min xwey dikin. Mana Xwedê ez mala bavê min yanî bêje cîran jî zanin ku mala bavê min xweykirina min ser wa ye. Xwedê hemû tiştî ji min re tên. Yanî ne ji mala bavê min be ji bindî debara min nedibû. Xwedê min got ez lame xwe min got ka em jî çine Kurdistanê alem hemû çû me nem xelk şepirze bû em jî zarok xwe min got lame min got ez naçim hemû keçikin ez dibim ku binê wa kona de gunehên xwendina wayê çê dilê min minê zarokê min ve Xwedê heta bi qedî ez ê li vir bim û kengî neqediha alemê hemû avaza îd ez jî çim ez zû bi zû ez heta ji morê ez naçim yanî çiqa meîşeta min zehmet bê tiştek nebê ez bixwim jî ez ji welatê xwe naqirim ez ê li vir bim û ji ber keçikê xwe ez keçikê xwe dinyayê re nadirxim bila ji xwe re xwendina xwe bikin. Rojin ser te re derbas bîne rojin gelkî û lê zehmet. Erê Xwedê rojê gelek zehmet ser min re borîne. Xwedê ez şolê heft heyve ez mame mebedî jî. Ez dêrkê çima mebedî dîsa mebedê min ji bin nî dewara min nebû. Ji binî jî debara me ji binî nebû. Roj ne dilavî min şixulî heftê wereqî şixulî heştê wereqî şixulî wallah distanî. Û şeş zarok li hîviyê ve bûn û rabû û me got hemê herin dêrkê heme ez ê herim dêrkê bikê heme dêrikê ji min re bêhtir şixul hebe me emeletê de hene ez ji xwe re li wir şixulim. Rabû me dîsa mala xwe ji wir anî vêdî. Xwedê xwe min wed'ê min zehmet e rastî. Zarokê min gelekî yanî niha feqîra yanî rojiye dibêjin ya dê ka tê çi ji me re çi ya dê ka tê çi bidê me. Ê keça me niza zî çi bidime xwe. Xwedê ya jî niza zî çi şora. Xwedê xwe em zilamê min xweş kir. Zilamê min vê distanê distan bû yanî distane gelek wed'ê distane zehmettir jî havîne me havînê îdara min hû heye. Distanê ji binî jî ne mazot bû. Zilamê min memela kevira de dişixulî kevir ser nigî wî de ket. Di feqîro ne mer malê got xem nake ez ê her me nikarim ez îro mêne mer sibe tiştek nîne dina zarokê xwe distana. Rabû çû dîsa fetrekê çû dîsa got min rayşa kevirekî mezin got piştam kete me min de got min kevir avêt. Got piştam qirpînî jî hat got min kevir avêt. Rabû hate malê. Xwedê bikî eyn şolê 15 rojekî ma dirêjkirî ma texto gotê got mestehîl e tu rabî ser xwe xwe dirêj ke xwe mirteh ke pişta te yê bê dîzik bi te re. Got xwedê ez li Ez nikarim bimînim. Yani şixulê 15 rojekî ma Xwedê feqîrê rastî xwe yê Mehmedê jî yanî nas kir cim bû. Lî ma pê ve got hema were. Hema were ji xwe re vê dîseke kursî rûne hema bes darî me bike. Rabû çû. Xwedê çû feqîro nema rûniştî got ez yanî damîrê min tehemûl nake ez rûnim ez darî xelkê kim. Yanî ez ser pişta xelkê bişixulim xelk pera bidê min got nehê. Xwedê wî ji xwe re şixulî. Xwedê yanî Gotekî çû heta yanî şixulê heyvekî dua çû dîsa jê qera. Dîsa jê qera got ez nikarim. Wallah em rojna jî bikî yanî bikî cana çapên roj çû em pevre neçe. Min digot çima yanî min digot gor vê odayê dinya te çawa dimînî bata. Yanî xelkê digot em lê gumana wan dibêjin em em xanî kirê de ne. Wan dibêjin zarokê me hûr e. Wan dibêjin em nika xwe xwe dikin. Ê ji ber çi nexwe li mala. Yani ji bo pişta xwe nedikarî. Erê walla. Walla ji ber pişta xwe got yani te divê ez nexweş bim. Yani ez herim tişta xwe çek dora min ne. Yani ez ê çil xwe bidim. Na walla xwedê ez naçime şixul biraz rehet bim biraz baş bim em nikarim. Ez derketim ji dev hineka digot çima naşixulî. Yani ez ber xwe diketim. Yani min digot min cana digotin min digot rebeno mana komek zarokê te haya keçikê te cana min nikayî bû ez bêjim min nêrî bû ez bêjim. Komek keçikê te te çawa ya got ez nikarim. Got Xwedê tu bêjî, tu nebêjî, tu biqeherî, tu neqeherî ev e. Ez nikarim. Te vê tê qebûl kir, te vê qebûl nakî. Yanî got me ez çi bixwim tu jî bixwe, tu jî weke min. Ê carna min digot na re naqedê zoke te. Dilê min zarokê min vêya. Zarokê min cil nîn xwe kin zarokê min ser cilê xelkê mezin bûne. Xwedê zarokê min ser cilê xelkê mezin bû. Û rastî carna em dirabûne hev û carna min digot me neqî nikarî. Xwedê carna gereka min digot em digot nikarî, min got êşî ê nikarî feqîro got ez nikarim ez ê xwe bikuşim. Şixulekî rehet hebê ez ê kem nebê Xwedê ez nikarim. Rabû me got xwe nexwe şivêrtîkê bike. Xwedê şivêrtî feqîro got şivêrtîkê got Xwedê ez dêna xwe bimê ez şew re ser tirimbêlê tiştek nagihê min. Dîsa ez taba me ka ez pakêta dibexwim. Ka zarokê min ka heqê nanê wa tiştek nagihê min ez tavekî didim xwe vana. Xwedê rabû jê qera dîsa ma batan heta boxtê mûsim. Rabû boxtê mûsim got Xwedê naqedê ez bikarim nikarim ez hem sada rasa ji xwe re. Xwedê eva heyvek û nîve bêje çû sada rasa. Xwedê nehatiye malê jî. Xwedê carna carna telefonek hebe wê şexlê bêje ka ev zarok çawa ne yanî ka çawa hûn xwe diqedênin. Xwedê ev ev çiqa pere min deyn jî kirine. Ez deyn dikim. Ez camê ra deyn dikim ev cama xwe biqedêne dibêjim xwe biqedêne heta ez gihatî. Ka wê çawa bî. Erê Xwedê xwe. Xwedê xanî me xwe nîne serê wa tev de axin. Xwedê metbex ji xwe nîne. Xwedê ne hemame jî hema piçek oxkeka me weke hemamê me çêkî ava germ ew tê de nînin. Xwedê ez ji metbexê ez çîm derê hewşê henefîkek heye. Ez ber wê henefî firaxa diçûm, ez xwarinê ber çê dikîm. Ez hemû tiştî ber wê henefî dişixulim. Xwedê ez ji ku zanim metbexa min ji bînî ji xwe çika wê nîna. Xwedê berada mêk ji vayê biçûçika nanim ji xwe dimênê di va erda. Xwedê nanim efnik digirî. Gî berada min yan ji bînî jî berada min. Xwedê xesala min jî ya adî ya kotekî dişixulê ez kotekî her man dişixulênim. Xwedê xanî distana ku yani em lalyon nekin ser me de bikevin. Em distana lalyon dikin ji xwe ha pêlavê me ber baranê ne. Pêlav ziwan pêlav hemû her wextê ber baranê ne. Em derî divekin baran. Em ha em lalyon dikin. Em şebaka lalyon dikin. Erê Xwedê cana Allah cana baran şirriktî ez têm berê wî baranê ez firaxa diçim. Firaxê min mêne saet û rojne sax baran ez berê wî baranê firaxa diçim. Ez çim êdî cila diçim. Ez heyva xanî xwe ez 5000 jî didim. Xwedê 5000 didim Xwedê du xurfe na û ew yek min kiriya metbex Xwedê ji xwe hema navê metbexa Xwedê bêhn û xwar karê zad dikevê. Havîna Xwedê ez deriya divekim bêhna wa. Hema ji xwe nexweşî me re çênabe. Diya roj da zarokê te kêmayiya dibînin tu çawa kêmayiya ji wan re didakirî? Xwedê zarokê min zarokê min ji xwe nexweş in bê distan nexweş in. Û havîna biçekî baş lê yeka yeka min a biçûçik heye şixulê salekê kiriya ew misemir nexweş e. Cû bêvila wê re hena Xwedê min çend car bêjim textor textor got yanî îhtîmal ji ber çi tu şîr nakirî ji keça te ji berçîbûnê jî yanî yanî çika berçîbûnê jî heye yanî ev keçik berçî jî dibê şîrê te têra wê ji xwe nakî tu xwarinê dî de guneh xwarin gerek kêrî wê nayê. Xwedê gelek car jehrî diket nexweş diket. Xwedê min didayê de got evê tu şîr bidî de ez çûm got min gote texto min got Xwedê ji min nayê şîr bidimê. Xwedê fetrekî şixulê heyvekî dua min şîr dayê de Xwedê min nikarîbû. Xwedê î de ji min hewê ji me nehat. Xwedê ji me nehat em şîr bidinê de rabûm mas min qurban li ser mas. Mas nexweş diket. Ê dinya cemidî bû min mas dayê de mas cemidî bû. Pê jehrî diket. Min carna cemidî nedixwe min ça jêr berda ser ew ça min berda ser her wextê jehrî diket û divereşe. Xwedê keça min ma wilo zeîf û heta weke niha jî hê weke xwe ye. Xwedê ji min nedihat ez hefada jê re bikir. Xwedê min hefada jê re nedikir neka munazame ne carna carekê Xwedê ji xwe me carekê standiye keça min çê bû. Hefada min jê re nekirine em vî qey min qebat jê re dayîne ber min tişiştin. Xwedê ava min nebû jî xesala min jî nebû min digot xem nakim ez ê hefada ji ku bênim. Xwedê min hefada nedikir. Min qepal dane ber keça xwe. Xwedê keçê min ya ya meztir ya meztir Xwedê ew jî zeîf e. Yanî ya meztir e. Ew jî nexweş bû. Xwedê ew jî nexweş bû. Xwedê hevalê maşallah bûne nehîte hê ew yanî zeîf e û nizanim pê taqet e. Xwedê zarokê min ji xwe hema ji ku zanim. Keça min a ser şîşoxlê zehmet e Quran. Keça min siva necihî sifê nihê feqîrê Xwedê min pêlav jê re nekirî min cil jê re nedikirî. Haka camê ra daba me xwe dikir xwe nedaba me wê jî wet'î min zanîbû ez te'ban im. Xwedê carna digotin digoya dê yanî hevalê dihatina pey ew diçû ji pey hevalê xwe digoya dê çiqa cilê xelkê sibehîna her ro texmakê xwe dikîn ez çima yê min nînin hema yê min her wextê evê kevn ez kevnê xelkê xwe dikim. Min digotî keça min manê de fêm dike mezin bûbû. Min digot keça min mane nîna bavê te te'ban e mane tu dînî bavê te şixul nakî. Dey nedikir feqîrê dey nedikir lê ya bin re ya bin re digot na ez qebûl nakim. Çima hevalê min cilê wa sibehî ne, hevalê min her robotekê xwe dikin, hevalê min hevalê min 500 wereqe têne medresê, hevalê min 1000 wereqe tênin. Tu rojekê tu nabêjî tu tu carna heyvê yani her sibehî tu 25 wereqe didî min. Ya dest wê dikim va 25 wereqe me dikanî tişek bê nayê. Ê min digot Xwedê te bigirê, bigirê te negirê Xwedê nîne ez nadime te. Ê digot çima hevalê min 1000 wereqe tên. Ê min got keça min hevalê te hene. Ê me nîne digot ne henekê xwe me dikin. Wî me ne nayê biyam tu vî patronî tê min sî. Wî ne nayê biyam ev bot lingê te dê rebenî. Wî çenteyê wî guhenekê xwe min dikir. Qey te îro tu tişekî nakirî. Wala wala ba em hezar da min digot hind dike hezar wereqê min hind dike ji tişek bê nayê. Got min got re nîne min neanî ma diş kwênim. Got Xwedê ya dê eçe Ehmed mênê xelkî. Xwedê nîne ez ez ji ku bidime wa ez dibêjim a keça min nîne keça min yanî ew jî zanî ku nîne lê dilê xwe xwe dişixitîn. Yanî dibêjin hedi wela ma diîba xwe dibîn taban e lê bi Xwedê em çav xelkê jî dike lê me mênî me ve. Xelkê bêje zarok hevalê me me ne mezin in sefê heftê heştê ne bêje me ne şiqa men za çilo me ne xanî men za çilo ne em her roj za çi dikirin got edê me çima xanî me nîne yanî ji ber çi heta niha em pê xanî ne min got keça me ji ku zanim ê wezî me te zehmet e. Wezî me te'ban e. Em em çûne Şamê sala me çênebû Şam xirab bû. Em neşixulîn. Wexta ku weke xelkê em çend salekî me be Şamê belkî hema belkî me hatiba me jî enga me bazdayî me xanîk ji xwe re kirîba me bi çekî debara xwe kiribana. Em çûn Şam jî xirab bû. Ê ku carna digot engî diqeherîn digot hadi em naşe mesî. Ê me bila bavê me bê Kurdistanê şixul vir nîne em ji xwe re wa dihene memela. Va alem hemû ji wa de çê memela ji xwe re dişixulin em jî mezin bûne em ê alîkariya bavê xwe kin. Bavê a got na pak keça me ne Xwedê heta ez sax im ez nahinim û bişoxlin. Ez ji we re kim kengê min nikarîbû îdem û îdem ji xwe re bikin bikin lê Xwedê heta sax im ez nahinim min hanin dera. Ez nahinim hanin ser şoxlê xelkî. Guhadê me nezet kem ji me Çimkî xelkê mûdêl in. Cilê xelkê mûdêl. Hema xwedê ez wallah carna min digot keça min ji filan derê digot ez nayim. Ez nayim ez ê ez ê va pirtala werim. Wellahî carna zarokê min ji ber cilê xwe min re nedan. Ez carna çima minasebena, carna çima ser şîranîna. Min digot keça min digot ez nayim ez ê cilê min nînim ez ê bi çi werim. Xwedê niha min nikanî min destek cilê ew jî yê yê vayê yê tenzîlat bû. Yê balê bû min ji wan neqandina min got çine dewra got nehin. Hema piçekî da me xwe bixeyrênin. Xwedê hema hewl û îdare kiriye. Xwedê keça min feqîrê diçê medresê dilê min ho pê çixtî. Diçê nav hevalê xwe dilê min ho pê çixtî. Cana hevalê dihat digot min seyranê min filan derê min nedê şerê. Wê jî digot naçim ya dê. Cana min digot herê jî digot Xwedê ya dê cilê min nînî. Û hemûyê hej xwe kirîna. Hemûyê cilê spehî wana. Xwedê me her wê henekê xwe me kê bijî wî. Cana bijî no no me perê wan navin bextê Xwedê da. We ji ci me tişta bixwin. Keça min digot ez naçim yanî fêhê dikirin. Mezin bûna zanin jî yanî ji xwe fêhê dikirin. Digot ne ez naçim. Cana min digot keça min hema here bihar e bêhna xwe ferq e digot ne ez naçim. Wê bijin no no me perê we navê ka me ji kesî me bixwin. Û dê me ne mezin bûn hê xaniyê we nînin. Çima hê xaniyê we nînin? Got çima got em fêhê dikin. Got em naçin nav xelkê. Em diçin mezda xwe em têne malê xwe dê em naçin nav xelkê. Min got ez car çi bikim keça me ka we çil bê goya di me ne wezîyete zehmet e me tê çi me re bikî. Erê Xwedê xwe. Diya roj de di vê rewşa niha de vê rewşa aloziya ku welatê me tê de derbas dibe tu çawa jiyana xwe rê vedibî? Xwedê ez jiyana xwe hema ez yanî hema roj bi roj hema dibêjim îro jî çû Xwedê hema dibê sibê ez dibêjim ya Rebî sehate dîsa bo sibê Xwedê hema ez qurbana Xwedê me Xwedê kurê min dibêjê ya dê ka tê çi dê min ya dê ka pera bide min ez dibêjim kurê min wela nîne Xwedê nî dibêje ya dê Quran ya dê qurbanê ya dê hevalê min çûne dikanê ya dê ka ez jî çim Xwedê hema ku dibê sibê em ta xwe dikin heta dibê êva. Xwedê jiyana me, Xwedê yanî wed'î me zehmet e, Xwedê wed'î me te'ban e, lê hema Xwedê qey Xwedê me xweyî dike. Wela em jî nemazanin em çawa rojê xwe dibûrînin, em çawa çê dikin. Xwedê ji xwe hingî hingî yanî mo çê sûkê hingî çi ji giran in. Mo newrê herî sûkê jî. Xwedê çi ji giran î, Xwedê zarok dewa tişta dikin, em diçin mêzênî giran î, em nikarin, ev ji me nayê em bikirin. Yanî gelek gelek çi ji giran in, wed'î zehmet e. Xwedê mo nikarî herê xirada bikirê, hingî xirad zehmet bûna, xwedê çi giran bûna. Diya roj de tu çi dixwazî bejî kesê ku niha li te guhdar dikin, kesê ku niha dengê te dikin, tu çi hêvî dikî ji wan? Xwedê em hêvî ji wan dikîn niha ji feqîra hebin. Rewşa jiyan zehmettir jî hene. Dîma gelek zehmet e. Xwedê em hêvî dikin yanî yê dengê me bikê û ha ji feqîra hebê û ha ji wan hebê guhdarê wan bin. Yanî tişteka hebê alîkarîkê bi wan re bikin. Yanî hîviya me awa ku haj miho feqîra hebin. Em haj godarî feqîra bin. Wed'î feqîra gelek zehmet e, kirêdar hene, keçikê wa hene nikarîn. Yanî wed'îya gelek zehmet heye. Hîvî dikin yê dora wa jî kes henekê xwe bi kesî nekê. Yanî vî wed'î de yek dibêje em feqîr in jî yanî xelk henekê xwe bi wa dikê. Bila kes henekê xwe bi kesî nekê. Yanî camêra henek jî hene û henek jî nîn. Bila em hûr û hevalê xwe nekê. Bila em hûr lê hevalê xwe neşikênê. Ê bikê feqîra nîne. En bikê me heye yê dî nîne. Lazim hûr û hevalê xwe nekê, modlê wan neşikênî. Hema yê dengê radyoyê bikê yanî helkarîkê feqîra re bikê gelek baş em sparsiya wat. Em jî hêvî dikin ku rewşa te xweştir bê û baştir bê di rojên bê de û pêşerojeke xweş li pîşa zarokê te bê. Her wiha em spasiya te dikin ku te derfet daye me em derbasî mala te bin de em bikar bin va êş û zehmetiyê ku tu dibînî ji guhdarên xwe re bînin ziman. Saeta xweş yê ku yanî hûn feqîra dipirsên û niha ji wa hene hûn berê xwe dine malê wa. Xwedê min gelek memnûn ji we û ser sera ser çava hatîn Xwedê Xwedê ji we re çêke înşallah. Em spasiya te dikin careke din jî bi xêrhatina te dikin û em bi hêvî ne ku rewşa te xweştir bê û baştir bê. Belê guhdarên me yên hêja bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ta em biçin şûn dîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.